Êkem roja vîstavala Ehmedê Nalbend li Dihok dest pê kir. Ew helbestvanê ku jiyana wî pirrî meynetî û hejarî. Bi amadebûna hejmareka zor a vekoler û nivîseran ku şarezayî û agehdarî di edeb û torê nalbendî de heye. Di jiyaneka pirrî eşkence û azar û nexweşî de jiyaye. Di vî serûberî jî de ku ew bi xwe yê birsî û kesekê jî giringî di wî serdemî de li devera me ya Badîna bi roşinbîrî û edebiyata nedaye. Lewma jî de dê bînîn de berhemê Ehmedê Nalbend şi'rê wî her çendeke vê gavê 5 ber cih hatîne çapkirin û dibêjin hindekê dijî yê dimayîn bes gelek belave bûyne, gelek ji bê serûber bûyne, gelek ji dest çûyne. Ewî Ebdî nivîş kir û ji guneha xwe tazî kir. Vekoler wî bi şaswarê vehandin û kanya peyva didanin. Belgeyên wan jî ew bi warê zor in yên wî helbestê de nivîsî. Di nav amadebûyan de nevyekî wî jî dihête dîtin. Ev vîstavale bo wan wekû malbata wî cihê xweşhaliyê bû. Ev cara êkê ev vîstavala tête kirinê bi navê Vîstavala Ehmedê Nalbend. Bi rastî xelkekî zêdeyê hatî yanî em spas ji hemî çika dikeyn ku li vêre amade bûn ku ev wê çendê diyar diket ku belê xelkê Duhokê mirovê di rewşenbîr in û heş mirovê di xwe dikin evê di rewşenbîr. Roja duyê ya Vîstavala Nalbend dê li gundê Xişxaşa yê devera Berwariya bît. Çunkî bi xwe li wêrê di mahî bi jiyana xwe înaye û helwêrê jî hatiye veşartin. Xweşhalî ve ku ev rol li ser astê zankoya vekolînê di masterê û doktorayê li ser edebê wî yê têne kirin. Ez bawer dikim di qonaxê dahatî de pêtivî bi deha dîrasatê di akademî ne ku pişên naverok û yan jî ew peyvên yên yên xefiyê yê edebê wî de bêne aşkirakirin û vekolînkirin li ser. Nalbend li sala 1892 yê ji dayik bûye. Li sala 1963 yê di mahî bi jiyana xwe înaye. Çi lazim de ji Xwedê bixwazim, çilo me nîne bê qeyd e. Vîstavala Nalbend berev roja duyê çîtin. Lê ya ji vê giringtir ew e wek amadekar dibêjin, êdî berhemê wî ji ber zebûnê berev naverok û navendên akademî ye. Yusuf Ehmed Rûdaw.